Hêjmarek ji komelên xêrxwazî radibin bi hilmeta parastina zarokan ji nexweşiyên zaroktî wek pûçbûna zaroktî. Lewra van komelan ahengek ji zarokan re lidarxistin di destpêka vê hilmetê li bajarê Hesekê. Ez Saad Silo me Reîsê Meclis Îdara Cemîya Mewedde Xêrîye li Hesiçe. Cemîya Mewedde bi Munezema Seha Alemî re, bi Munezema UNICEF re, bi Wizareta Seha bi vê hemlê re bûyî şirakayê me Cemîya Weten, Patriyarkiya Rûm li Ortodoks, Cemîya Xêrîye li Aşûrîye li Til Temir, Cemîyet li Bir û li Ihsan li Serê Kaniyê, Munezema Rojava li Amûdê û Dirbêsiyê û Ebû Rasên şirîk in me re li vê hemlê de. Gayet ji hemlê gem alemê fêmkirin bidin û divê zarokê xwe bileqehînin ضد şelel el-atfal. Hemle 18 mehê bibe li heya 22 mehê divê çi mala zarok navê narokê û ji 5 sala tê hebe divê gav zarok bê leqehandin. Em diakidînin û luqah amine diriya Munezema Seha Alemiye hatiye, di Munezema UNICEF hatiye, diriya Wizareta Seha hatiye. Divê ev nexweşî giha merhelekê resîdê bû sıfır li Sûrî. Divê vegerê bi sıfır inşallah. Û em zarokê xwe himmet bikin. Zarok û malbatên zaroka kêfxweş bûn bi vê ahengê. Di dimnê hemleyê de rok vekirî heye zaroka re. Me dawa bav û ewliyayê umurê zaroka û zarok kirin me got me pişkî ecwayê wan bixeyrînin. Bajarê Hesekê di zirûfna derbas dibe bi rastî derbaskirina Daiş şerê û pevçûna çê dibe tê de koçberiya tê çê dibû cê û cî warî zaroka re nemayê gi kêfa xwe bikin gilîska xwe bikin. Me wek cemîye Cemîya Weten û a Meweddê we Koba me xwest em vê rojê bikin rojek şahî zaroka re. طبعا خیر ji bo zaroka ev me lîskê çêkirî ji bo zarok kêfxweş bibin û ana kêfa wan gelekî tê bi rastî û em jî bo her re mebsût in. Û piştî vê hilmeta parastina tenduristî dest pê kir, her wiha malbatê zarokan alîkar bûn bi vê hilmetê re. Dara Ebdo, Ark, Hesekê.